Bi coşeke mezin Zanîngeha Efrînê sala xwe ya xwendinê ya sêyê dest pê kir û deriyên xwe ji bo pêşwazîkirina 525 xwendekaran vekirin. Rêveberiya zanîngehê jî amadekariyên sala nû bi dawî kirine, çi ji aliyê laborator û holên xwendinê yan stafê wanebêjiyê. Piştî tecrübeya me yî du salan hinek tişt me xwestin em di zanîngeha xwe de pêş bixînin. Weke nîqaşekî hat kirin ka em fakulteyên xwe hejmara wan zêde bikin yan em di alî kualîtiya xwendinê de pêşkeftinina çê bikin. Rêveberiya zanîngehê bi giştî gişt vê biryarê got gereke di aliyê kualîtiyê de hinekî pêşkeftin werin çêkirin. Ji bona wê yekê jî îsal hinek laboratorên nû me di zanîngeha xwe de ava kirin. Doktor Yusuf diyar kir ku Zanîngeha Efrînê bûye cihê baweriya xwendekaran û îsal xwendekar ji kantonên Kobanê û Şehba jî hene. Zanîngeha Efrînê di aliyê perwerdeyê de cidiyetekî wê mezin heye û kedekî mezin jî ji bo wê dide. Ji bo mamosteyan em her însanekî Kurd, her welatparêzekî Kurd di asta doktora de yan di asta master de em dixwazin li serî Zanîngeha Efrînê bide ku ev derfeta dîrokî îro ji bo ciwanên me hatî çêkirin li ser axa Rojavayê Kurdistanê de jê re bibin piştgir û vê tecrübeyê em bi hev re mezin bikin. Ji aliyê xwe ve xwendekarên zanîngehê ku dest bi xwendina sala nû kirine, kêfxweşî û şanaziya xwe tînin ziman. Rastî yani em zimanê xwe dixwînin, ziman xweş e, em kêfxweş in, em di zanîngeha Efrînê de dixwînin. Em hêvî ne no vê elma û yani xêrek ji me re derê înşallah em pêş kevin, yani tixtir ji Efrîn derên û em bihêvî ne no hîç vê çêtirtir jî bibe. Xwendekar dibêjin ku Zanîngeha Efrînê bûye derfeteke ji wan re ta fêrbûna xwe ya bilind bidomînin. Ku ba'dî orta salê siyê em ser dikin ededî tilab pir dibe ke ji furu'a giya re û xaseten edeb kurdî û î'lam edeb kurdî bîme eno heva merheleyekê ve tê de ew bîne yanê edeb kurdî ke cam'a vebî ke kiliyê heva ê yekê di rojava de yanê luxetî kurdî hûn bi ser dikevê. Hêjayî gotinê ye ku Rêveberiya Xweser Zanîngeha Efrînê weke yekem zanîngeh li Rojava di sala 2015 de vekiriye. Zanîngeh bi her şeş fakulteyên xwe pijîşkî, endezyariya kehromîkenîk, endezyariya çandinî, aborî, wêjeya kurdî û ragihandin, bûye navgîn ji bo sedan xwendekar fêrbûna xwe ya bilind bidomînin. Piştî ku krîza Sûrî ew jê bêpar hêştin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.